Medya PKK hîna berdewam e li ser çîrok û çîrvanokên xwe û axaftinên li ser kongreya fesixkirina PKK lê kesek ji xwe napirse di nava medya PKK de di nava entelektuelê PKK di nava yanî ev kesên ku di nava vê saziya hanê dixebitin ku vê pirsê ji xwe nakin yanî Muzaffer Ayata li kur e çima hazir nebû kesek Muzaffer Ayata nedît di hundirê vê kongrehanê de Mustafa Qereso jî kes wî nedît ne beşê kongirê ku li cem Cemîl Bayik birêvebirina Cemîl Bayik û ne beşê ku Murad Karayılan rêve dibir. Ne Muzaffer Ayata û ne Mustafa Qereso her du zindaniyên PKK her du kadroyên kevnare ên PKK di kongreyê de ne hazir bûn, hazir nebûn yenî. Pirsek heye yenî, sirrek heye li dû vê mesela hanê, mesele ne wilo ji rêzê ye. Yanî Mustafa Qereso û Muzaffer Ayata bi sermê neketibûn yan jî çi dibêjin yanî îshalê yan jî nava wan nediçû. Ji ber vê kongrê PKK hazir nebûn na. Çîrokek heye, pirsek heye ez vê pirsa hanê dilivînim û dibê rêxistina PKK jî Muzaffer Ayata yan jî Mustafa Qereso derkevin bêjin ji ber çi tevlî vê kongra hanê nebûn. Ne tenê wilo ji ber ku hûn sextekariya medya PKK nas bikin gelek berpirsên PKK ê ku ê ku medya Tirk ajansê Tirka digotin ku me wan kuşt, me wan tasfiye kir, me wan bêalî kir bi gelek awaya ser wan diaxivîn. Ew jî di vê kongrahanê de hazir nebûn. Yanî kî ji wan Heyder ku li Qamişlo hat yani medya Tirka behs kir ku li Engîn Qereaslan li Qamişlo hat kuştin PKK behsa wî nekir û Engîn Qereaslan Heyder naskirî di nava PKK de di kongir de nebû. Nûridîn Sûfî medya Tirka got me lê xistî me wî tasfiye kiriye di kongir de nebû. Çi jî kesên din jî hebûn hazir nebûn. Ebdurehman Çadircî ew jî dewleta Tirk got me lê xistiye û me wî tasfiye kiriye li Qamişlo tevlî kongir nebû. Ev kesên ku hîna PKK wan negotî yani wan eşkere nekirî negotî ku şehîdin û ja kûr kûr û lûr lûra wan û wekî ku niha li ser Riza Altun û li ser Elî Heyder Qeytan dikin kûre kûr û lûre lûr. Eger hûn vegerin medya Tirka jî, medya Tirka ti carî negotiye me Riza Altun kuştiye, me Elî Heyder Qeytan kuştiye, PKK gotiye. PKK dibêje dronekî Tirka hat û lê xist. Derew a. Yani ev meseleye ê kesên ku dewleta Tirk gotiye û PKK red kir, qebûl nekir yan jî ser guhê xwe avêt, ew di kongreyê de nebûn û ê ku dewleta Tirk di kuştina wan xwedî derneketiye PKK xist stiyê dewleta Tirk û derew. Pirs ew e yanî Mustafa Karasu heta berî kongreyê bi demekî yanî li ser medya PKK derket, li ser ANAFê, li ser Stêrk TV derket. Bes ji kongir de û piştre eger nexweş bijî yanî gerek eger bi sermê ketibe niha gerek rehet bûbe. Eger nava wî diçû, eger zikî wî dêşiya, bi zik êşê ketibû, bi ser êşê ketibû, gerek niha rehet bûbe û tenduristiya wî lê vegeriyayî û gerek derkeve biaxive. Heta niha ti daxuyanî ne ji Muzaffer Ayata ne ji ne ji Mustafa Karaso ti daxuyanî derneketiye. Û Sabrî Ok derdikeve û derket. Sabrî Ok û evê kesên giregirê ku hene derketin tiştê xwe gotin. Çi di xurickiya wan de hebû gotin. Pirs ew vana li kur in? Karaso û Ayata li kur in heta niha çima dernakevin, naaxivin? Bere ew jî werin. Ew jî werin wek derewê Murad Karayilan, wekî derewê Cemîl Bayik, wekî derewê Sabrî Ok biaxivin û tiştê xwe bêjin û birjînin û xwe dawşînin û xwe bidin qebûlkirin. Çawa ku xwe berê bi Apo û bi dewleta Tirk dabûn qebûlkirin, niha jî dikarin derkevin biaxivin. Yan jî çarenûsa wan divê were zelalkirin. Eger hatibe kuştin, eger ji nav PKK'ê reviyane, eger xwe dane alî, ji bo mesele pirsa hanê bê bersiv nemîne. Pirs ji me bersiv û zelalkirin û eşkerekirin ji pkk û medya pkk. Medya pkk ya berê ku em dikarin pkk çû xapoçî ma, tevgera xapoçî. EJK û KJK û nizanim çi û ev jehr û ziqûmê ku tevgera Apo ji me re çêkirî. Divê ew zelal bikin kanî Mustafa Karasu û Muzaffer Ayata li kur in û çima neaxivin.